Termê zarokê me yê ku di şehîdliga Reqê de ku çete dixwazin ji şehîdligê derxînin û derxistine jî çe dikin. Gere zivaya tu kîtaba de yazî nekiribê. Ji ber ji bo kê çûn? Ji bo parastinê çûn û şer kirin û şehîd ketin. Lazim e îhtiramek hebe. Heger însan çiqasa dijmanetî qe ke dijmanetî jî tune bû, yanî dewletê derva tevlavî dikirin ê ereb jî ê me ne. Ma di wê şehîdligê de ê ereb jî serê xwe dayne û zarokê me jî serê xwe dayne. Ê ereb jî zarokê me ne û ê me jî ê me ne. Ger ez îhtiramek hebe wê şehîdligê werga nekin. Yanî ew şehîdliga ti ew ê xwe nadê kesî. Ti zerarê xwe nadê kesî. Bil'ekis ew şehîda yanî însanê hanî birûmet, însanê hanî welatparêz, însanê hanî ku ji ber her kesî ve ku şer kirinî îro serê xwe li wê derê danîne. Em jî mesaja me ji wana re heye em bê gereze yanî ji dewletê ereba tevayî ku li kê derê ku şehîdliga dişehetîne em bên gereze şehîdlige miqedes in gereze vî karî nekin. Ti carî însan şehîdligê narê wê derê ewa xwe hiqdê di hundirî xwe de bira dernexînin. Ji ber ew dera ciyakî miqedes e. Zarokê wan jî ereb ê me ne serê xwe dane û ê me jî li wê derê serê xwe dane û her duya jî bi hev re parastin kiriye. Ji bo çi va tirbana? Çi re em xerabe dikin yanî? Yanî va binpêkirina heta kê derê? Em Dengê xwe dişînine ji rayê am il alemî re ku bira werin ser va tiştê wanî bisekirin. Însanetî li dinê nema û em firotin. Em firotin. Gelê me hate firotan. Dewletê Ewropa tevayî em firotin. Wextê ku çavê xwe li ser wan negirin, ku guhê xwe li ser wan tijin nekin, va karan nabe. Em hîro dibêjin dewletê derve bi me dikin. Em hîro dibêjin Umel Mutehîde bi me dike. Umel Mutehîde çavê xwe vekirîne li dinyayê di Seyid el Alem e, Seyid el Alem hîro li ku ye? Hiqûq el însan hîro li ku ye? Bira hiqûq el însan hîro çavê xwe veke û li me binêre û li dinyayê binêre û li va şehîdê me binêre û va merzelê me binêre. Heger ku ji dest me derkeve va erdî vê şehîdlixiyê em e gişkî bi herîr kine.